Me li qutabiyan. Nimûna şazdehên me yê hev bihayê her birekî bîne derê. Me gotê ev ê bihayê trot in, em dê bihayê trot îne derê. Me gotê bihayê rot bo her jimarekê di nav bihayê rotê de de me mergên tîne derê bîte jimareka muceb wekî vêrê gelê qutabiyan. Ev ji sê ya sal ve demê em tîne derê nav rotê dibîte muceb. 11 paş jimarek muceb e her dibîte Moje, paşê komkirin navbeyna her du ka de hat li vêrê de komkirinê her nexwarê nivîsîn. Paşê sê komkirinî 11 encamê dibîte 14. Belê, nimûne hevdê gelê qutabiyan dîsa em sehkeynê bihayê rotê jimare du me hey me gotê atiş nav rotî tête derê dê bîte her ew jimare bes ya çawa ya muceb di vê rê de dibîte dua muceb her wesa neha salib jî dibîte neha muceb tiştêngê her du jimare navbeyna her du ka di vê rê de komkirinî hey di her du ka kom kê encam dibîte 11. Nimûne hejdê gelê qutabiya me navfrotî de me lêderkirina du jimare hey li vê rê de 17 lêderkirinî heft dibîte çend bîte nav bihayê rûda dibîte 15 piştîngê ev jimara nav bihayê rûda 15 ye paya mucebe hema dê encam bîte 15. Ji bîr nekin gelê qutabiya. Demê nav bihayê rûtiya muce bît hema tu destkariyê nake dê wekî wê nivîsî. Demê ya salibî dikeye muce. Nimûna nozdeh qutabiyan me du jimare dîsayê te nav bihayê rût da. Heşt lê derkirinî heşt dibîte sifir piştingê rûtê jimare sifirê dê her bîte sifir. Nimûna 37 qutabiyan dîsa nav bihayê rût da me lêderkirina du jimarayê hey di vê rê de. Me hey 28 jê biçin 18 encam bîte 10 nav bihayê rûtê de. Sehî gel qutabiya ji bîr nekeyî nav bihayê rût da dê jê be. Piştî ew encamê derkewît çi mucebî çi salibî didaniye di nav bihayê rût de. Piştî hingê ev di hev vê nimûnê de ya muceb e ema bihayê rûtê dehê dê her bîte 10. Bes eger hat û gelê qutabiyan pêçewana vê ba bû nimûne nimûne ya hosa be nav bihayê rût me heva 18 jêbirinî 28 gelê qutabiyan. Em di van her du jimara jêbeyên danane nav bihayê rût de ê 18 lêderkirinî 28 dabîte 10 ya çawa ya salib. Piştî hingê em de rûtê jimare salib dehê wergirîn di her bîte çend? Di her bîte 10. Nimûna 38 qutabiyan dîsa me gotê em sehkeynê me komkirina du jimare hey di nav bihayê rût da şeş komkirinî sê dibîte neh nav bihayê rût da. Rûtê jimare nehê em wergirîn ya mucebe dê her mucebî mînît encamê dibîte neh. Belê qutabiyan piştî hingî nimûnê dîtir wekî nimûna 39 û heta dîmayekê me berawirdkirina hey berawirdkirin bêşte me berawird bike binivîse hêmayê mezintir yan jî biçûktir yan jî yeksanê hê bi dane. Piştî em pisyarê şîkar dikin em dê zanin ka kîş yanî ka kîş la mezintir e layê rastê yan layê çepê. Sehî qutabiya me vê de bihayê rûtê heye me gotê bihayê rûtê her jimarekê de me ji nav bihayê rûtî nederê dibîte muceb bî çar. Vî layê hema jimare sê em destkariyê nakin ya amade ye ya hazir e çi kirdar gel danine de em cêbecê bikin. Vê rê de dibîn te ve çar û sê em sehkenê li vê rê de çar mezintir e sê ji ber hindê me ev hêmaye bû dana. Baş qutabiyan nimûna çi lê gelê qutabiyanan me nav bihayê rûda me ye hey sê lêderkirinî pênc sê lêderkirinî pênc dibîte salib du paşê bihayê rûtê salib du em dê wergirîn dibîte du ev laye me çêkir me safî kir diçîne layê dîter layê tirê qutabiyan me ye hey vêrê de. Rotê jimara pêncî çend e? Yê mûceb her pênc e. Ev lêderkirine dê wekî wê hête xwarê. Rotê jimara sê çend e? Her sê ye. Paşî pênca lêderkirinî sê encam dibîte çend? Dibîte du. Bi sehkênê ev laye du derkeft, ev laye jî du derkeft. Kî jî ji vaya guncaye em bo bi danîn her du la hindiyêkin em di hêmayê yeksanê danîn. Nimûna 41ê qutabiyan dîsa me li vêrê de nav bihayê rot zehkê me çi ye hegelê qutabiyan. Me di vêrê de lê derkirin me li vêrê de ha li vêrê ev salibê di lêdanî salib bikin salib lêdanî salib bîte mûceb. Paşê ev pênce me îna nivîsî li vêrê ev sêye jî me li vêrê nivîsî pênc komkirînî sê derkev heşt. Vêrê de gelê qutabiyan rotê jimare pênc çend e her pênc e. Lê derkirin me îna nivîsî. Rotê jimare salib sê dibîte mûceb sê. Yanî dibîte sê. Paşî pênca lê derkirinî sê encam bîte du heşt vêrê de heşt mezintir e ji duê hêmayê mezintir ev em dê bo wergirîn. Paş nimûna 42ê qutabiyan nav bihayê rût dîsa gelê qutabiyan sehkê bihayê rût yê sê çend e heke em vîlayê bimîsîn qutabiyan yê sê her sê ye. Paşê qutabiyan di vêrê de hê mûceb lêdanî salib bîte salib. Paşê salib çend salib pênc ha hosa dîsa sê lêderkirinî pênc dê nav bihayê rû de bîte çend dibîte salib du. Heke em rûtê salib duyê wergirin dibîte çend dibîte du aha ve hosa me di vêrê de me nivîsî. Heke em bêne vêrê qutabiyan rûtê mûceb sê çend e sê ya mûceb her sê ye piştingî komkirin heye ev rûte her du cida ne gelê qutabiyan. Ne wekî vê vîlayê ye ev laye rût bo her du jimara pêyve ye ev laye cida cida ye. Vêrê de sê rûtê jimara sê me gotê sê rûtê salib pêncê dibîte mûceb pênc komkef komkirine me danana beyne her du de me nivîsî paşî sê komkirinî pênc bîte heşt. Heke em sehkerînê di vêrê de du biçûktir e ji çendê ji heştê. Belê qutabiya nimûna 43 dîsa li vêrê de me komkirina du jimara heye nav bihayê rû de sê komkirinî pênc dibîte heşt. Rûtê jimara heşt derkevît heşt. Vêrê de du rûtê cida ne dê her du cida cida wergirîn ev komkirine dê nivîsîn. Ev vêrê de bihayê rûtê jimara sê dê her bîte sê. Bihayê rûtê jimara pênc dibîte pênc. Her duka komkeyn dibîte heşt. Her du la çawa derkevtin? Derkevtin heman jimara derkevtin heşt. Raman jê dê hêmayê yeksanê bo navbeyna her du jimara de danîn.